Prensîpê çarê şinama Pawlosî ya duwê bo Tîmotewosî. Demê bi wefadarî xizmeta Mesîhî bikeyn ê divêt çaverêyî bîn ku demê bi zehmet ji tepeseriyê dê li ser me bûrin. Demê xizmetkirina Mesîhî dikeyn. Evî prensîbî peywendiyeka rast e xwe digel prensîpê duwê şinama Tîmotewsa duwê ewa bi êkbûn digel Mesîhî de nav kirî. Ev prensîpe li ser Tîmotewsa duwê beşê êk ayeta haşt hatiye danan. Pawlusê li dijwariya tepeseriyê û rîbirîbûna mamostayên direwîn bûy. Pawlus dibêjte Tîmotewsî, Ev ca, şermê neke ku şahdeyê bi Xudanê me bidey ku ez zindarkeriyê wî me, lê û piştgermê bi hêza Xwedê ji pêxemetê mizgîniyê li gel min azara bikêşe. Tîmoteus tûşî eşkenca mezin dibû, li temenê gencîniyê û Pawlusî yê di bendîxanî de bû. Hest bi şermê dikir. Ji ber bendkirina xwe û ev şerme bi tirsê hatibû têkelkirin. Ji ber vê egerê Pawlusî berhinekgar pêşkêşî Tîmoteusî dikir û li Tîmoteusî di wê heman hizira serekî temam diket, ev e prensîpê girêdayê prensîpê di wê yet êkbûn Id êş û azara id gel Mesîhî. Ji ber hindê sê metformên mecazî bi kar tînit. Ya êkê, serbazê baş. Amaje dide te demê di girtîxanê ve û serbazê romanî ji derve zêrevanî lê dikir. Paulus têgeha serbazê romanî tînte pêş ka çawa fermana serpelê xwe cêbecê dike. Wekû serbazekê baş yê Mesîh Îsay pişikdariyê di azar kêşanê de bike. Ew ê serbaziyê diket û xwe bi karûbarên jiyanê ve mijîl naket, çimku wî divît fermandeyê xwe razî biket. Ew serkirdê Pawlusê bas diket Mesîh e. Pêtivî ye em jî serbazên xwe mijîl nekein û fermanêt Mesîhî bi cih bînîn. Sereray arîşên em tûş dibînê divêt em bersiva serokê xwe bidin. Ewê gotî ez tu cara te nahêlim û destan ji te bernadem. Mîtforma duwê ya Pawlusî bi kar înayî nimûne werzişvanê hevrikvan. Il gorapanê. Il Tîmotewsa duwê beşê 5 ayeta du. Werzişvan jî tanca serkeftinê nabet eger il dîv yasaya berîkanê neket. Pawlos amaje didite berîkanêt Ewlopî ewêl Korintos dihatine kirin. Zor yarî û hevrikên werzişî xwe vedigirt. Pawlosî digot pêtivî ye li dîv yasayên yariyê bikin. Da ku tanca serkeftinê bi dest ve bînîn û li bîra te bê Tîmotewos sergirdê te ye û her wisa werzişvanekê baş yê di zêrevankirinê de. Di nama Îbraniyîn amajeka taybet hindek yariyên werzişî. Li Îbraniyîn beşê 12 ayeta êk û du dibêjî. Da her barekî û gunehên bi sanahî di me dialînin bihavêjîn û dê xardanê ya li Ber me hatiye danan. Bi xoragirî bikeyne xar. Bo nehêlana hemî berbestan di rêka me de di vê pêşbirkiyê de rakeyn da ku serkeftinê bi dest ve bînîn. Berê me li Îsay bît, dahêner û temamkerê baweriya me. Ew ê ji pêxemêtê dilşadiya berê wî hatiye danan, xwe li ber xaçê girtî û şermizariya wê piştguh ve havêtî. Ev ca li rexê rastî yê textê Xwedê rûniştî. Demê evet nivîsî amaje dida dîdevana. Tu dibêjî ev dîdevane kî ne? Hizir bike, Mûsa, Îbrahîm, Îshaq, Yaqûb û Sara li yarîgehê rûniştî ne. Ev kesenet name Îbranî li beşê 11 behsê wan hatiye kirin. Li beşê 12 dibêjît, Lewma madem ne bi cemawerekê hosa mezin yê şehdan dewr dayne da her barekî û gunehê pisanehît met alînin bihavêjîn û di wê xardanê de ya li ber me hatiye danan û bi xakgirî bikeyne xar. Cemawerekê hoza mezin yê şahidan dewr dayne piştî evaniya me dikin da ku bişên bikeyne xar û tanca serkeftinê bi dest ve bînîn. Pawlos nimûneya cotyarê çeleng. Li beşê du ayeta şeşê dibêjît, Divêt cotyarê rêcber êkem kes bît bi hera xweş berhemî bibet. Bi ramaneka dî ey Tîmotawis dê xelat hebin bo cotyarê rêncber, bo serbazî û werzişvanê wefadar. Hizra xwe li ser gotinêt min bike. Çiko Xudan dê têgehiştinê bo hemî tiştan dete te. Pawlos amaje dide te xelatkirinê û tanca zêrîn awa rojekê ji rojan dê wergîrîn ij egera wefadariya me. Yê basî wefadariyê û destpakiya me diket. Ji ber ku em serbazên werzişvanê destpak în. Pawlos rûnkirinekê dete jiyana xwe awa dê serî hêt. Eve got, Ez di xebata baş de dixebitîm. Min berîkana xwe temam kir û li vêre parçeka ji yariyên werzişî û fentazî di name Îbranî bi kar îna. Ez di xebata baş de dixebitîm. Min berîkana xwe temam kir, baweriya parast. Tanca baweriyê amaje dite qurtalbûnê ewa Pawlosî bi dest ve înay. Ji nûke û pê ve tanca razdariyê ji vanê min e. Ewa dê Xudan dadweriyê dadperwer di wê rojê de dete min, bi tenê min lê wan hemiyan jî yên hez ji diyarbûna wî kirî. Demê Mesîh bihêt beramber ratwestîn, eger me hez diyarbûna wî kir, em jî dê tanca gulîn bi dest ve înîn li ser baweriyê û wefadariya me bo Îsayê Mesîh. Pirsiyareka serinçrakêş baweriyê û azar û nexweşiyê, eger di keltûrekî de bijîn ku jîngeheka baş bo hindê ku bi azadiya Xwedê diperêsîn, çawa dê şên dest jê berdeyn, vê bereketê wekû tiştekê asa nebînîn. Bila em vê lêdwana hender bibîstîn, em supasiya Xwedê bikin, çunku îrada Xwedê ku zorbey bawerdaran ke êş û azar nekêşin, lê heza wî bo hindek kesan azar bikêşin, bo nimûne Pawlusê hinartî bû. Evê çendêlkarê hinartiyan beşêneh dixwînîn, demê bûye bawerdar pêşbîniyê bi hatin kirinin demê Xudanî gotiye Henanya. El karê hinartiyan beşê neh ayeta 15. Lê Xudanî gotê, Tu here, çunku ew bo min amanekê hilbijartiye ku navê min bo miletan ne cihî û paşayan û gelê Îsraîlî ez dê nîşan dem. Kafere ji ber helgirêt navê min çend azarê bikêşî. Bi rastî demê nivîsîna evê nameyê di zîndaneka Romanî bû, çaverêye sizayê sêdaredanê bû. Pawlosê nardî û du hinartiyên dî jî ji wan, Yaqûb, birayê Yûhennay ewê serî wî hatiye birîn li destpêka kenîsê ji ber dilsoziya wî. Êk ji paşayên Romanî fermana serê wî bête birîn. Sernişîv hate sêdaredan. Çimku hez dikir hejî wê yekê nîne serberzî bête xaçdan wekû hêjayê xwe Îsayê Mesîh. Eve hatine azardan, lê deng û basên xweş bo me dibît bînte azardan. Eve ne heza Xwedê ye bo jiyana me. Çimku ilnama Pawlusî ya êkê bo Tîmotewsî daxwazê ji me kiriye ku ji tepeseriyê rizgar bibîn. Ilnama êk Tîmotews beşê du ayeta 41 dibêjî, Ev ca berî hemî tiştan Ez hêvî dikem ku daxwazê û nivêj û mehderê û supasîkirin ji bo paşayan û pêxemetê hemî mirovan bihête kirin û hemî desthilatdaran jî da em jiyanaka tena û aram bi hemî xwedêtirsiyê û rêz bi rê ve bibeyn. Eve ye heza Xwedê. Kawdan her dem bi vî rengî nabin. Demê êş û azar di dîroka kenîsê de derbas dibû, destpêka êş û azara li çerxê êkê yê zayînî dest pê kiribû digel wan kesan ewên mizgînî belav dikirin wekî Pawlusê hinartî. Berdewam dibêjî, Pêtivî ye nivêja bikeyn. Çimku jiyana me ya azardan e çimku em mizgîniya Încîlê Îsayê Mesîh radigehînîn. Me jîngeheke aram û aştîxwaz ta radekê ya hey. Dibêjît Tîmosewsa êk beşê sê ayetên du ta çar. Ev çende ya baş e û cihê dilxweşiyê ye li nik qurtalkerê me. Ew ê divêt hemî mirov qurtal bibin û çend ya wî bigehîne rastiyê. Demê jîngeha saxlem û aştî xwaz zor kes dê baweriyê înin. Zor caran me dît xelkê bi erênî bersiv diden. Lê Çînê li jêr stemê tirsinakê komînîst de demê milyoneha kes hatine ser birîn lê kenîse rizgar dibû, xwe ragir dibû û geşe dikir îldîmayê zilm û stemkarî tiştekê sersuhêner bû kenîsa çawa mezin bû. Bi milyoneha kes bo Mesîhî hatin. Li jêr desthilateka aştiyane tir ji ewê pêş xwe divêt em di rast ku bîn û hişyar bîn û wefadar bîn. Bila em evê amojgariya serinc rakêş li bîra me bît. Ya fere ew berdewam bîn di nivêj kirinê de ji pê xemetî her kesekî û bo her kesekî di pûsetekê de da ku em di jîngeheka aştiyane de berdewamî tê de bijîn ewa em bişên mizgîniya Încîla Îsayê Mesîh rabigehînîn. Demê Meryema Pakîze bi Mesîhî dugiyan bûy, heman dem de deyka Yûhennay ya dugiyan bû. Bi dilniyayî zanistî eve selmandiye. Her çende ew biryarên me di keltûrê xwe de danayîn, dergehê tirsinak vekiriye bo peywendiyên pîs û nepîroz. Hemî peywendiyên nepîroz di civakê me de dê me berev xirabiyê û wêranbûnê dê ben. Eve ya dibît, divêt beramberî vî babetî em çi bikeyn? Em neşên biryarên exlaqî damezrînin. Bi tenê Mesîh hişyan hene dilan biguhorît. Tenê meşyan hene rewta başiyê da kar biken. Û eger em li ser vê rêbaza rewşenbîriyê dest pê bikeyn, ez teme em vê rêbazê beraw vajî bikeyn.